Pesnê qelema çêkiriyan û serdefterê heyiyan û aqilê fikirdayiyan û pêşdestê afirêndayiyan. Rêzdarê rêzdaran Hezretî Muhemmed Mustefa selewatê çêtirîn lê bin. Li gora delîlan û salixan her çî tiştên heyî nayê îsbatkirin ji wan re pêwîstî û nepêwîstî. Wacib yek e, ew jî zatê Xwedayê gewre ye. Mumkin pir e, ji bil Xwedê her tiştê ku heye. Wî wacibê ku tiştên mumkin kirine perde ji bo xwe, ew tiştên mumkin kirine delîlên hebûnê ji bo xwe. Yanî wî xwest bi delîlan bê zanîn hebûn û bilindiya wî û ji veşargehê derkeve meydanê û bixuyê rindiya wî. Û eşkare bibe xezîneya cewherê veşirî û nexişkar bê zanîn ji tiştên nexişkirî. Li pêşiyê wî xwedî hikmetê zana û nexşê wî hêzdarê tuwana. Nedibû ku jê re hebe tenê ayînek. Diviya ku jê re hebe hem jî nivîsînek. Her çî tiştê ku hebû nenivîsî bû û bê reqem bû. Loma tiştê ku wî berê berê afirand qelem bû. Ev qelem û giyan û aqilê pêşîn her sê ne ku têne qebûlkirin wek tiştên pêşîn. Lê belê tu wan cuda meke ji hev. Bi vî awayî wan lêk bîne bigihîne hev. Bêje tiştekî yek in bi carek, lê tê têwkirin ku ne yek in, ji wan re heye jimarek. Berê ji rindiya ebedî ronayiyek birqî û hat der, ew ronayî bû maneya Muhemmed pêxember. Ew roniya bi fermana Xwedayê ku dizane tiştên nedîtî, bû kan û jêdera feyza alema nedîtî. Ji maneya pêxember hemî giyan, çêbûn wekû şekir çêdibe ji giyan. Ew bû koka pêşîn, ji wê zêde bûn hemî jîndar. Çi jîndarên bextiyar çi jî yên bêyom û gunehkar. Hemiyan ji wê maneyê şax avêtin û geş bûne. Hemûyan ji wê maneyê zewq girtine, kêfxweş bûne. Hêj ne erd hebû ne jî ev asîman li ser. Ew ji hemî pêxemberan re bûbû serdar û serwer. Ji bo wî hatibûn afirandin hemî felek, ji bo wî çûbûn secdeyê hemî melek. Ew rehmeta aleman bû, ji wî feyzdar dibûn hemî alem. Hêj di nava avê û heriyê de bû bapîrê me Adem. Ew ji hemî parçe û yekkeran re bûbû pêximber, Adem bi xwe hê ji avê û heriyê nehatibû der. Ew pencereya ku ji bo dîtina rindiya Xwedê kir alîkarî, ew roja ku ronî kir feleka dilên tarî. Gava ket awayê dinyayiyan û hat cîhan, hingê bû pêxemberê axir zeman. Wî berzexê navbera Xwedê û tiştên mumkun, wî mîrê ku wezîr bû bi çavdîtin. Betal kirin hemî dîn û pirtûk û mezheb, nîşan da ji her tiştî ra delîl û sebeb. Bala Xwedayê ku dinê seranser kufr e, hema ji pêxemberiya xwe kişand wî sifre. Û mirovên ku hebûn li rûyê erdan, xwindin wê sifreyê wek merdan. Xaqan bi xwe hindûyek bû, ketibû kozikê. Fexûr jî xûz bûbû ji ber vexwarina meya kasikê. Qeyser kêm mabû bi kêmayiya xwe, tavil geriya bîna û dît bi bînayiya xwe. Şahê Erebî dema ku ala rakir Kesrayê Ecem ecêb duta kir. Çi Hebeş, çi Frank, çi Tatar û çi Rom, kesên ku dînê wî qebûl nekirin û li dora wî nebûn kom, ji neçarî bi şûr hatin tunekirin gelek ji wan heta ku di dîn da beşdar bûn hinek ji wan. Wî bi agir şiştin pûtxaneyên pûtperestan û vemirandin hemî îbadetxaneyên agirperestan. Gava dînê xwe eşkera kir û ragihand wî, çi pêgirtiyên Dawid, çi Cihûd û çi Îsewî. Wan Tewrat ji bîr kir bi piranî, Încîl û Zebûr jî wan hew ji ber zanî. Îsa dema dixwend Încîla Xwedê, qala wî dikir bi wehy û fermana Xwedê. Digot, Ez mizgînî didim ku pêxemberekî mezin navê wî Ehmed e dê bê li pey min. Wî doza xwe hem bi şûr dimeşand hem jî bi ziman, di destê wî de şûr hebû, di devê wî de jî Quran. Xweş hatibû afirandin, hem mîr bû ew hem jî pêxember, hem xwedî pirtûk hem jî xwedî şûr bû, bîrewer bû, bîrewer. Digel ku nexwendî bû, bû mamostayê giştî, digel ku bê mal û bê serwet bû, bû qencîkarê her tiştî. Bê hesp û debdebe wî cîhan girt, bê dawil û ala dengana wî cîhan dagirt. Herçî te bidît, her ew bû û te dibir pêşberî wî ji eskerên nedîtî pêk hatibû leşkerî wî. Bê kon û bê bargeh bû ew, hem jî bê eywan, ewran sî dida ser wî li ser wî vedigirtin sîwan. Bi qasê ku hayedar bû ji tiştên li pêş xwe, ew qas jî didîtin tiştên li pey xwe. Sî danetket ji wî li erdan, vêkira dibihîstin sed xeberdan. Dipeyivyan digel wî tiştên bêgiyan, pêwendî datînan digel wî daran û giyan. Tawirek ji lawiran jî nema ku nehat ser riya wî, wan jî hemî bawer kir bi pêxemberiya wî. Tenê ji zarokên Adem hinek ji agirê dojê re bûn xurek. Bi kurtî di erd û asîmanan de, bi kurtî di nava hemî cin û însanan de tune hevtayê şerefa wî çi tiştek, nabe ji wî zêdetir ji me re çi piştek. Wî ev bêçariyên ummeta xwe veqetand û bijare kirin bi himmeta xwe. Xweparastina wî ji gunehan dîn zexm û tekûz kir, şerîeta wî jî rê li ber me rast û dûz kir. Dişibin pêxemberan hemî kesên zanyar. Hemî pêk ve welî ne herçî kesên îbadetkar. Ferdek ji sehabiyên wî yên gewre li aliyek, 500 jî ji mêrxasên kafiran li aliyek. Ew hemî mêrxasên kafiran seranser bi heybeta xwe digel wî sehabî nabin beraber. Kesên ku gumaneke wan hebe ji dîn û li ser dîn munaqeşe bikin weke kesên dîn, Quran û hedîs çi xweş mucîze ne û çi delîlên xweş in ayet û hedîsên ku hene. Ebû Bekir û Umer çi xweş heval in, Osman û Elî jî hevalên bijare yên li bal in. Ey padîşahê ku bilind e rutbeya te! Roja felekê bi qedrê xwe dibe wek kursî û siya te. Pesindana te bê mukûn e ji bo min, lewra pesindarê te ye Xwedayê mezin. Ey şahê şahan! Ez ê çi bêjim li ser karê te, piştê ku peyva Xwedê bûye pesindarê te? Şahê min, navekî xweş e ji te re Yasîn, Taha, tilsîm e ji te re peyvika Tasîn. Ey evandayê bijare, her ev bes e ji te re, ku Xwedê bi jiyana te sond xwar ji te re. Sedcar, sedcar bi jiyana te ey qencîkar, welew gunehê me bibin dused bar. Gerçî sed mertebe jî em xirab in, lê belê, lê belê em ji te bêhêvî nabin. Heta ku bigihêje xaniyê jar ew ê nepak û qirêjî yê musteheqê agirê gunehkar, ew jî bi xirabî û seyîtî doz dike bi ummetîtî. Wî karxirabî wek seyan Xwedê bike peywerê sehabiyan.